Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 118. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li ve çend ders e me behsa jiyana Pêxemberê Xwedê ya sehabiyên wî, eshabên wî ka çawa li nav tengiyê de derbas bûye û xwarin dest wan neketiye, vexwarin dest wan neketiye, cil nekanîne cilê spehî wergirin, heta yên spehî li mil alê he nekane cilê normal jî wergirine. Vêca welî jî xizmeta vî dînê mubarek, dînê pîroz, dînê mubîn kirine û heta ev dînê mubarek hatî kayî destê me. Lazim e em qîmetê vî dînê he bizanbî. Em guhabî hedîsa 519ê gura rîza Riyadussalihînê dibêje we an Esmae bintî Yezîde radiyallahu anha qalet ji Esma keça Yezîd hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje kane kummu qemîsî Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme îla rusxî rewahu Ebû Dawud we Tirmizî we qale hedîthun hesenun bêje milê Em bijî kirasê Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu weselam tehta heta bi zendê wî, yanî tehta heta bi zendê wî, yanî milê wî kurt bî, ne dirêj bî, yanî qumaş nebî, cil nebî ku wergire sibehê û tehta heta zendê wî. Eger îmkanê wî hebîna wî zemanê milê xwe dirêj dikin heta em bijî bi gûska destê xwe. Belê, bêje hedîsa, ev hedîsa he Ebû Dawûd û Tirmizî neqil kirine, Tirmizî dibêje ev hedîsa he hesen e, yanî ne zeîf e. Em guhayê hedîsa 520ê. Ve an Cabîrin qale înna kunna me yewmel xendeqî nehfîru. Cabir hate neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, roja xendeqê, roja xendeqê çi ye? Malîm e, Kafirên Mekkehê, muşrikên Mekkehê û vêca ew qebîlên xwe dayîn dûrê dûra wa û havalbendê wa qirar dabîn bê ser bên ser Medînê de bigirine. Bên hicûmê bidin Medînê yanî memleketê misilmana ew dera pêxemberê Xwedê hîcret kirî hatiyê ser wa de bigirin wa mehû bikin, fatis bikin, bifetisînin, mehû bikin, ji holê rakin. Vêca gotin em ê çawa çêkî? Ew qad dijmin qewî bî, dijmin dijwar bî. Qirar danê bi tewsiya Selmanê Farisî Xwedê jê razî be gotin em ê xendeqê li dûra Medînê vekî. Yanî xendeq em ê vekî û çala vekî û daqeno wa mûşrik bêne dûra Medînê jî û nekaribin bi hespê xwe bajî xwe ser wa xendeqa ra baz bidin, nekaribin xwe ser ra bavêjin, bêne hicûmê bidine me. Veca xendeq vekirin, kûlan dûra Medînê hemî kirin xendeq. Dera ku muhtemel bi dijmin tê re bê tê, ha îşte bêje roja xendeqê yanî ew wa rojên me xendeq dikûla, Inna kunna yawmal xendeqi nehfiru me xendeq dikûla, fe'eradat kudyetun şedîdetun feca'u ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme feqalu hazihi kudyetun eradat fil xendeqi. Vêca tehtik. Wextê me xendeq dikula teht tehtêk derek yanî derek welî hişk û keran lê neçe û tarb tarb lê neçe kulink lê neçin rasta me hat xendeqê de veca me got pêxemberê Xwedê Xwedê darê derek hûrî rasta me hat em nikarî bikulî yanî em kerana jî nikarî bişkenî bê tehta he. Wî kevirê he. Belê, Fecaû îlen nebî hatin cem pêxemberê Xwedê sehabî, feqalû gotin hadîhî kudyetûn eradet fîl xendeqî eve derek welî osê û tehtik welî hişk û rasta me hatiye li xendeqê do kem çoçekî. Feqale ene nazîlû pêxemberê Xwedê got ez ê xwe berdim xendeqê de ez ê bişkênim. Thumma qame, piştîngê rabî û we batnuhu me'sûbun bi hecerin, me nêrî zikê wî va berik kuçik girêdayî, yanî kemer em bijî piştik, pişta wî bi ca kuçicik danî ser, diqeno. Me'da wî de pê de spehî biçe de qena yanî birçîbîna xwe his neke. Piçke birçîbîna xwe dayêxe. Ha Me'sûmûn bihac. We lebîsna selasete eyyamin Vêca em sê roja wi mayî la nezûqû zewaqen me ti tişt tam nekir, xwarin tam nekir. Sê roja me xwarin tam nakir. Car hebî sê roja me xwarin nexwara. Hem Xulyayî û Medînê, gerha Erebistanê û ka sarma wê miheqeq yê sar e wê mewsîma sarmayê ye. Yanî sê roja me xwarin nexwar û bi terb û bîrka em dişixulyayî jî. Pêxemberê Xwedê hingê xwe vê dida nabêje lê belê xwe berda xendeqê de ke em jî keranik danî tehtê û şevaq jî çû û mizgînî da sehabiyê xwe got Yanî hûn ê Şamê feteh bikî, hûn ê Enzol Îranê feteh bikî filan. Welî mizgînî da sehabiyê sehabiyên xwe, eshabên xwe ew kevir şikênan. Neyse ew tiştekî di cuda ye. Yanî bijî kam çiqas tengê de bî. Pêxemberê Xwedê jî me jî ti tişt nebê em bixwî. Feexeze nebiyul mi'wele. Pêxemberê Xwedê keran, keran hilanî û fedarebe Danî, yanî danî kevirî, feade kesîben ehbele ew ehyeme bî wey qûmê bilav bî, wey qûmê ew tehto hişk, wey qûmê bilav bî, bedidî. Fequltu ya Resûlallah î'zen lî îlel beytî, got min got ya Resûlê Xwedê, izna min bidê ez ê heta biçim mal, yê biçim mala xwe, yanî serkê mala xwe bidim bê me. Fequltu lî îmraetî, min ez çûm min got jina xwe, Got kilfetê xwe jina xwe, Raeytu bin nebiyyi şey'en ma fî zalike sabrun fe indeke şey'un. Got min got Raeytu bin nebiyyi şey'en. Got min halek welî pêxemberê Xwedê de dîtiye. Ma fî zalike sabrun yanî sabr ser ne mumkin e sabr bê kirin. Ew qo halek haletek dijwar e û ne mumkin e sabr ser bê kirin. Fe indeke şey'un tiştek heye Em îkramê Pêxemberê Xwedê bike, em bipîjî, em dawetê Pêxemberê Xwedê bikî bê em xwarinê bidiyê. Feqalet indî şe'îrun we enaqun. Got Xwedê hinik ce heye, hinik orê ce heye û nexê ce heye û kehr korîkî kiya me heye, kehr yanî fehko biznê, kehr kiya me heye. Fequltu lîmra belê fezebehtul enaqe we tehenet şe'îra. Bêje me korik şerjî kir Û ew ê jî ew ce hêra yanî kir gêrûse da, gêrûse da oşê biçûk gêrûse da ew hêra hûr kir. Belê û heta cealna lehme fil burmetî me goşt ê xist qûçxanê da, me goşt ê xist sîtlê da. Thumma ci'tu nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme wel ecînu qed inkesere Ez hatim cem Pêxemberê Xwedê, wel ecînu qed inkesera, hevîr jî bibî tûte, bibî yanî bibî em jî çi bibî kû yanî hevîr jî me kiribî qet û qet danibî we erdê. Wel burmetu beynel usafiyyi qed kadet tendicu, vêca sîtla me, qûçxana me jî li nav kuçka dabî, ew kuçkên yanî ser em jî ser agirî bî Û ha ha bipe ha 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 bipija ha ha bipija. Fequltu fequltu tuayyimun lî fequm ente ya Resûlullah we raculun ew raculan. Ez çûm cem Pêxemberê Xwedê min got ya Resûlê Xwedê piçkûkê xwarina me heye tu û çend zelamik de Kerem kine em vê re bixwî. Qultu lehu ha qum rabe ya Rasul ente ya Rasulullah tu rabe ya Rasulullah we raculun ew raculanî di an sê zelam di jî zelamekî an di zelam di jî em biçî. Qale kem huwe go kem huwe çi qas xwarina hewe heye. Fezekertu lehu go min go ko çiq heye yanî min go me kehrkê şercikî ye û em bijî Çend non, qederê çend nonkê, nonê ca, orê ca. Belê, fezekertu lehu feqale kesîrun tayyibun got gelke mubarek e, yanî got gelke maşallah. Qul leha şey Qul leha la tenzi'il burmete welel xubze mine tennûr heta atî. Got here bije jina xwe, kilfetê xwe bila qûçxanê ji ser êgir, agirî daneyne. Û bila nan jî ber sîlê û ser em bijî tanûrê derneyexe, yanî bila yanî ser ber sîlê bi nanê wî bila goştê wê jî li qûçxanê de be. Yanî bila tam nepêje heta atiye heta ez bêm bikîmê. Feqale. Vêca Pêxemberê Xwedê got, Qûmû, rabin. Gotin got sehabiyên xwe yên dûra xwe got rabin. Feqame el-muhacirûne wel-ensar, nêzîk 60 70 zelama muhacir û ensar wê de dişixulîna û hemî rabîn. Fedexeltu eleyha, ez lez hatim çom cem jina xwe nik kilfetê xwe. Fequltu weyhekê, got min got, xwelî xwelî serê te. Weyhekê yanî ya zo xwelî serê min û te û veh mêvanê me hate em ê rizîl bibî. Em ê rizîl bibî. Yanî xwarina me ev qas e, hindik e û ev qas mêvan pêxemberê xwe dawet kirin. Qed caa en-nebiyyu wel-muhacirûne wel-ensaru we men me'ehum. Got min got Xwedê pêxember û muhacir û ensar û yên nikwa kî li wê de bi hemî hatin. Qalet hel se'eleke. Vêca jina min got me ji te pirsî qey ku te xwarina te çiqas e filan? Ji te pirsî pêxember. Qultu ne'em. Got min got belê. Qale udxulu wela yanî jina wê hingê yekin gotiye axte demek pêxemberê Xwedê tiştekê zane. Yanî wî dawet kirine û zanî îmkanê me çiqas e. Em yanî ew çêtir zane. Qale, Vêca Pêxemberê Xwedê û sehabiyê wî hatin, Pêxemberê Xwedê ji sehabiyê xwe re got, Udxulû we la tedaxetû, Kerem herin mal va û cihê hev teng nekin, cihê hev teng nekin, welî spehî bi usûl herin mal va. Fece'ele yeksirul xubze we yec'elu aleyhil lehme, Vêca Pêxemberê Xwedê dest pê kir, ew nanê ji tenûrê derdiketa an jî em jî ji ber sêlê derdiketa kira parî parî keta parçe parçe û qetê goşt dataniya ser wa û dida sehabiya dataniya ser dida sehabiya ve yuxemmirul burmete ve tennûre îza exeze minhu vêca ve yuxemmirul burmete ve tennûre îza exeze minhu Belê, çi dibêje, We yuxemmiru l-burmete we tennûre yanî ew sîtil dikeliya û tenûr nan dipehta, tenûrê de nan dihta pehtin, îza exeze minhu çiqo jî distanda dîsa keliya dest kelê dikira nan dihta pehtin. We yuqerribu îla eshabihî teqdîmî sehabiyê xwe dikiran, thumme yenzi'u Felem yezel yeksiru ve ye'rifu ve yagrifu hetta şebi'u. Vêca Pêxemberê Xwedê dewam kir û her nan kir qet û qet û her sîtlê em bîjî derê xist goşt hetta şebi'u heta hemiya têr xwar ve beqiye minhu û ma zêde jî. Feqale, got kulî haza ve ehdî. Got Kilfetê me got bila bixwe ew jî jê bixwe û bila hediye bide cîrana jî. Fe inne nase asabethum mecaatun çimku neyînî û birçîbînî ser insana de hatiye. Insan birçîn in û bila ji vî goştê vê vî nan û vî goştê din cîrana jî. Tîra hemya kir bereketa Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu selam. Ve fî rîwayetin qal, qale Cabîr, rîwayetek di de Cabir dibêje, gotiye, Lemma hufirel xendequ re'eytu bin nebiyî xemasan, wextê ku xendeq hat tehta kûlan, min pêxemberê Xwedê re birçîbînik zêde dît. Min dît gelê birçî bî, min yanî halê wî eşkere bî. Fenkefe'tu île imra'etî, ez min xwe kişand, min xwe gihand jina xwe, fequltu, hel indekî şey'un, got min got tiştek li te li nik te heye, li mal heye ya xwarinê, fe înnî re'eytu bi Rasûlîllahî hemasan şedîden, min pêxemberê Xwedê re birçîbînik zêde ferq kiriye, min birçîbînik zêde pêxemberê Xwedê re dîtiye. Fe exrecet îleyye cîraben fîhî sa'un min şe'îrin, tûrbeyek derêxist, em jî cewalek derêxist, Qederê em bijî fitrekê, em bijî an jî çopikikê, nîf'elkê, çopikikê ce, ce derê xist. Welen, welena buheymetun dacînun fezebehtuha, heywanekî ya me hebî nav male, yanî ber male me xweyî kira, nav malê de me xweyî kira, me porî mariyê nîn, xwarin marin dayê, Karêk, kehrêk hebî, fezebehtuha me ew şerjê kir, wetehenet şeîra, wetehentu şeîra me ce kir or û hêra, fefereget îla feraxî, fefereget îla feraxî, weqetatuha fî burmetiha, weqetatuha fî burmetiha, me ew heywan jî kir parçe parçe avêt quçxanê de. Thumme welleytu îlâ Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem ev fitilîn bal Pêxemberê Xwedê va, feqalet lâ tefdahnî bi Rasûlillah we men me'hû. Veca şîret li min kir, kilfetê min, jina min şîret li min kir got, Me li cem Pêxemberê Xwedê û sehabiyê wî rizîl neke. Yanî ku çend di xurna me tîra çend însanan bike ew qosa dawet ke, zêde dawet neke. Belê. He. We men me'hû. Feci'tuhu fesarertuhu fequltu. Veca ez hatim cem Pêxemberê Xwedê, min bi xefî, welî welî bi xefî, min ji Pêxemberê Xwedê re got, dengê nifs min jê re got, fequltu ya Resûlallah, min got, ya Resûlê Xwedê, ey qasidê Xwedê, zebehna buheymeten lena, me heywanokîkiya xwe, galîkîkiya xwe şerjê kiriye, wetahenet wetahentu sa'en min şe'îrin, me miqdarêk, em bijî çapikêk, O ca jî hêra ye. Feteale ente we neferun me'eke. Ti û çend zelamik digel te bila werin, kerem kin. Fesahe Resûlullah feqal. Pêxemberê xwe dengê bilind bang kir û got, Ya ehlel xendeq, ey ehlê xendeqê, yanî ey ew kesên ku xendeqê dikulin, Inne Cabiran qed sena'a su'ran feheyyehela feheyyehelen bikum. Got, Cabir Xwarinek hazir kiye, ziyafetek hazir kiye û feheyye helen bîkum, kerem kin em biçî. Werin em biçî. Feqale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem, La tunzilunne burmetekum wela wela texîzunne ecînekum hetta ecî'e. Pêxemberê Xwedê got çi? La tunz la tunzilunne burmetekum. Here bice jina xwe qet'iyen bila qûçxana xwe yanî qûçxana goşt ser êgir agirê daneyne wela tex ha wela texbîzunne ecînekum bila nanê xwe nepêje heta ecîe heta ez bême bême bikîm wê dê fecîtu ez hatim wecae nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yeqdumun nase pêxemberê Xwedê hat û pêşiya însan û însan ketin pî ew jî hatin. Heta cî'tu îmraetî, heta ez hatim cem jina xwe, feqalet bîke we bîke. Got, Hemî sûcê te ye, hemî sûcê te ye. Ev ev bela hem te anî serê me. Ma te negot pêxemberê Xwedê em xwarina me hindik e. Hemî sûcê te ye, ji bin destê te, bin serê te derketiye ev tiştên he. Fequltu qed fealtu lezî qulte, qultî. Got min got Xwedê te çi gotî me, min welî, min welî kir. Min got pêxemberê Xwedê xorna me evqose filan, feexrecet feexrecet ecînen febaseqe fîhî we barek, pêxemberê Xwedê ew hevîr derê xist û denê derê xist ew ko cilkowê ji ser rakir eşkere kir û dua kir pif kirê dua kir û pif kirê û dua bereketê kir got ya Rabbî tu bereketê bêxit ya Rabbî tu bereketê bêxit dua kir thumma ameda îla burmetîna piştîngê çû ser sîtla goşt ser qoçxana goşt febaseqe fîha dîsa pif kir tê de dua kir pif kir tê de we bareke yanî got ya Rabbî tu mubarek bikî ya Rabbî tu bereketê bêxiyê thumma qale piştîngê got îd'î xabîzeten feltexbîz me'ekê got Banke jinik nanpa nanpêj Banke jinik cîrana nanpêj bila digel te nik te nan bipêje ti tenê nikoş heq bêyî der. We eqdehî min min burmetikum wela weqdehî min burmetikum wela tunzîlûha weqdehî min burmetikum we enî agirê sîtla xwe bikin Ogir, bila ogir dewam bike, wela tunzîlûha ser êgir neynin xwarê. Wehum elfun, 1000 mirov bîn, 1000 mirov bîn. Min got şest heftê 1000 mirov bîn. Ev rîwayet, gora vê rîwayete he. Fe uqsimu billahî leekelû, vêca Cabir dibêje ez son dixwim Xwedê hemiya xwarin heta terekûhû, heta ji ber wa ma, wenherefû, û çan heta ji ber ma hiştin û çan ew xwe tîr xwarin û çan jî hiştin û çan. We înne burmetena leteğîtu kema hiye qûçxana me ya goşt tijî bî ku ewir ça bi welî bî. We înne ecînena leyuxbezu kema hu hevîrê me û dibiya nan ku ewil ça bî welî dibiya nan yanî nan tehta pehtin. Belê, xwişk û birên delal, hedîsek dijî pîşa me ew dirêj e piçkê, bila li vê dê bisekine dersa me, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.